Salan e li vê cameyê. Vê cameyê ku danane vê cameyê, avakirina vê cameyê wekî ku li ser lewhê nivîsiye sala 1095 ê hicrî û beramberî 1663 mîladî, 1683 mîladî hatiye avakirin ji rexê Hac Ebûbekir El-Umadî rehma Xwedê lê bit. Ew li mizgeft bû hatiye avakirin li Duhokê. Berî teqrîben 445 sala hatiye avakirin ev mizgefte. Hingê Duhokê ne geleka boş bû û xelkê Duhokê li van dewr û bera bû, cam di nav de hatiye avakirin. Û Îslamê jî emrê me yê kirî ku em cama ava bikin di nav mala de. Dewr û berê wê mirov bûn û wekî bo me hatiye zanîn ku ev dewrûberê di vê cameyê wextê came hatiye avakirin di nav van mala de ji 100 mala zêdetir nebûn, belê kêmtir bûn 100 mala wekî ku mezinêt ku umr ji me bi umirtir bo me ev e veguhastî ji yê di berî xwe. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Allahu Ekber. Duhokê hint ne ya mezin bû, ya biçûk bû wekî min gote te û navê wê jî her Duhok bû. Ne ku ya mezin bû ku her mehelekê navek li ser baye. Bes ku ya bo me hatiye zanîn li vê dirkê hebûn bisilman jî û cihû jî û fele jî. Bisilman jî û cihû jî û fele jî li vê dirkê hebûn. Heta ev mehela ha ji vê rê pêdatirê digot digotê mehela cihûya. Û eva li qîbila camê ya fela bû û ev menteqê dî jî bisilman lê bûn. Yê meşhûr li vê dirkê Mela Mihemed bû. Mela Mihemedê Îmam digotê. Gelekî meşhûr bû, mirovekî teqwa bû û hafiz el Quran bû û gelek û gelekî teqwa bû, zana bû, Xwedê Teala înşallah jê razî bit. Û ewî hucra feqatiyê jî hebû li vê rexê rojavayê mizgeftê hucra feqiya bû û ders digotin spêdê heta nîvro dersa dabû. Wekî ku hatiye nûkirin ji qîbelê hikûmeta Iraqê ve tecdîd kirin sala 1971 ê hikûmeta Irmalê ewil ev mizgefte gêj bû. Gêçe hat bavakirin û dinge bûn û ya teng bû ya biçûk bû ya nizm bû. Bes minarek lê hebû ew minar jî ya gêçê bû ya bilind bû ne gelek tiştî vê û ya xwar jî bû termîm kir. Hemî ji binî rakir û careka dî vî têrazî çêkire ve yeko vê gavê em dibînîn. Ser dingê di berê hate danan. Her dingekê berê dingek şûnawiyê danaye. Bes pahingê aqid bû. Aqid bû her navbeyna çar dinga ştî aqdekê bû ştî vê gavê cama Amêdî ehtimal te dî dibit. Ya wisa bû. Ji her cihê dingekî wekî em pê dihesîn dingekê danay. Ev e bê nevê herem, ev e herem e û tabiqê serî jî ew jî bisilman çinê bariftir nivêjit êvariya cumaeta û dergehê vekiriye û cuma tijî dibit elhemdulillah û terme û ev cenahê rojavayî jî ew jî Hecî Resûlî yê çêkirî kîstê xwe ji bilî ewqafê û ji bilî Ebûbekirî danay destpêkê ewî ew her du cenahê çêkir rexê tebaqa binî jî û ya serî jî.